سرکردایەکی پێشمەرگەی ڕۆژ ئەشکەرە کرد کو ئەو ئامادەنە لە ڕۆژهەڵاتێ چەمێ فەراتێ بەڵاو ببن و پاراستنا دەڤەرێ بکن لێ دازانین کو چێ پلانێکی زەڵال ji bo avakirina deverekî ewleh li Rojhilatê çemê Feratê heta nihanîne. Muqeddem Dilovan robarî serkirdeyê di nava pêşmergeyên roj de ji bo rojnameya Şerqil Ewsat got belê opozisyona Sûrî behsa bejdarbûna me li gel hêzên bijarde an got Nuxba ji bo parastina deverê li gel Serok Barzanî û serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê kir. Lê tenê gotobêjne giştî bûn û daxuyanîkirina nerîna bûn. Bê ku çê planekî zelal hebû û awayên vê navçeyê were diyarkirin lê ser sunûrê Herêma Kurdistana Sûriyê bi Tirkiye re. Lê em weke hêzekî leşkerî pêkhatî ji Kurdên Sûriyê em dixwazin rolekî me hebe di parastina navçeya me de ji ber destê me bi xwînê nebûye û me beşdarî di şerê hundirê Sûriyê de nekiriye. Derbarê têkiliyên beqesedê re robarî got çêpeywendiyên me beqesedê re nîne ji ber ku ew dixwazin em dibin sêwaneya wan de kar bikin û em jî vê yekê red dikin û baweriya me be rêveberiya hevbeş heye ku millet were helbijartin û tê de hemî pêkhateyên deverê bejdar bibin. Ne partiyek siyasî be tenê nerîna xwe bi darê zorê û bi hêza çekê li ser xelkê bisapîne. Robarî ji bo rojnameya Şerqil Ewsat da zanîn ku leşkerê roj hêzekî leşkerî û ji dû gotinan pêk tê û leşker di zimanê erebî de an got el-cêş lê roj an got eş-şems û ev hêz li Herêma Kurdistanê di adara sala 2012 de pêk hatiye. Ji Kurdên ku ji artêşa Sûriyê cuda bûne û penaberê Herêma Kurdistanê bûne û ew ciwanên ku ji ber leşkeriya neçar ya peyadê revîne û her wiha beşek ji wan Kurdên Sûriyê yên li Herêma Kurdistanê dimînin bi awayekî xwebexş tevlî refên pêşmerge bûne. Ew hêz ava bûye da ku valahiya ewlehî li Kurdistana Sûriyê biparêzin û bi dehê xolan heta niha derçûne û li ser destê kesên pispor û meşq û rahînan kirine û hemî reng û corên çekan nas dikin û dizanin bi awayekî profesyonal bikarbînin û bi beşdariyê şerê li dijî Daişê bûne û serkeftin û dastan tomar kirine. Robarî serbar kir û got me beşdarî şerê Sûriyê nekiriye. Lê me hevşanê pêşmergeyê Herêma Kurdistanê jî li hember Daişê kiriye û berevanî li xaka Kurdistanê kiriye. Serkirdeyê pêşmerge Dilovan robarî eşkere kir ku hêza wan dibin sêwane Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKSê de kar dike û NKSê dibîne mîna sêwaneya wê ya siyasî û dibêje ew bawere hêza wan li Kurdistana Sûriyê belav bibe di ewlehiya deverê biparêze û wê şer ji deverê dûr bixe û dê têkelî bi dewletên cîran re biparêze wê ciyan baş bin ji ber ku ew baweriya bi hevkarî û wekheviyê dihînin.